Ez sala 1943 ya zayînî roja 14 û kewçerê hatime dinyayê. Dema ez hati dinyayê wê serdemê amadekariyê destpêka şerê cîhanê yê yekemîn hebî, beriya ku ez 5-6 meha bême dinyayê, babê min girtîne birîne eskeriyê, 4 salan jî leşkerî kiriye, eskerî kiriye, bapîrê me ez xweyî kirîme. El navenda Culemêrgê taxê Gêrkî hatime dinyayê, bajêrê qedîm. Wê serdemê taxê Culemêrgê, nava Culemêrgê ji hevûdu dûr bîn. Çend taxê bîn ji hevûdu dûr bîn. Zivistana me bigiranahe çûna mektebê ve derbas dibî. Havîna jî em diçûne zozana Berçelan. Jiyana ehlê navenda Culemêrgê jî wekî ya deverê lewnek ya nîvkoçeriyê ye. Havîna diçine zozanan û hilperînê dikin, wi rêçalê xwe amade dikin, zivistanan têne bajêrê ku raqima wê daketiye wê wi dimezêxin. Zozana me zozana Berçelan e. Kêleka bakurê bajêr ye teqrîben 15-20 kîlometre ketiye bakurê navenda Culemêrgê. Ez dikarim bêjim ku sertacê zozanê hêla Hekaryan e. Ji xwe mala mîrê Hekarya jî dihatine wê wargehe wê zozanê. Wê serdemê teqrîben 8-10 qebîle li nava Culemêrgê bîn, zozanê di hemiya cuda cuda ne. Her qebîlek jî navê wê dikevîte ser zozanê. Mesela ji malbata me re dibêjin xanî. Bûna wê dibêjina zozana me ji zozana xaniyan, govenda xaniyan û daweta xaniyan. Wesan yê bû yê dijî wesa derbasdar bî. Jiyana zozanê piranî bêrîvaniyê ve derbas dibît. Navenda Culemêrgê kevneşopî ye. Jin pazin nadoşin, şivanê mêr didoşin, zilam didoşin. Kiç jî nabine bêrîvan. Bêrîvan jî hemû xort in. Yê navenda Culemêrgê ev kevneşopî heye. Havînan ji ber ku giya zêde ye, pas du danan dête dotin û danekê beriya nîvro, dibêjine wê danê pêşiyê, danê jî piştî nîvro. Em piranî jiyana me bêrîvaniyê ve derbas dibî û şîrê hati dotin bêrîvanan nîvro bi keran ve. Ew têxistin meşkan, keran bar dikirin, tînana zozanê. Zozanê ew xalî dikirin, dîsa bêrîvan vedigeriyane ve zozanê. Navbera her du danan da qasê 3 saetan demek yê bêhnvedanê heye, ji wê re jî dibêjin palîn. Yani demê bêhnvedanê, demê paldanê. Min he ew nav dana ser neviya xwe jî neviya min 10 salî ye, navê wê palîn e. Ha zivistanê ha jiyana me zozanê ji derveyî bêrîvaniye çawan dibû. Hûn dizanin zozanê da cejnek heye, cejna hilberînê ye, ji wê re dibêjin bexbir. Û rojekê berî hingê berxan dişon, roja paştir jî wan dibirin, coşa hilberînê bi govenda ve, bi histrana ve tîne ziman. Min romana xwe ya bi navê Momê da ew kevneşopî, ew şahî, ew xweşî dûr û dirêj nivîsîne. Şevan jî bi giranahe daweta me govenda ve derbas dibî. Xewa zozanê gelê xweş e, be zozana me 3000 dûra 3000 metran ji deryayê cîhanê bilindtir e. Zivistanê jî du leyîzê zivistanê hebîn. Yekê digonê Tixanê kabek heye, kab ji we re dibêjin vî ev lîstika kaban di nav Kurdê çiyayî de kevnar e, borîna wê digehîje serdemê Urartuan jî. Ev gorê di kêla kela Culemêrgê derdikete, di wan gora da ji bilî xencerêt wan, cerêt wan, xarinêt gel wan dagirte, kav jî, 17 kav jî hatine dîtin. Heta em dibê dîrmîn dîsa. Gorêd Urartuan da bazinê jinan da jî ew hene. Ew kabê dibişîn ê xistine bazinê. Amûrek yê şansî ye, yê talî ye, me guza ve dileyîst, ser banan me dileyîst, navê wê Tixanê ye. Behsê qala wê lîstikê jî me dîsa pirtûka xwe ya bi navê Zeynel Begê Mîrê Hekarya da dûr û dirêj aniye ziman. Dîsa lîstikê dî jî hebî gûz bi pilê ve dihavê negûzan navê wê jî Pilanê bî. Ev her du lîstik navenda Hekaryan derbasda bî. Beriya me çûne rava guran. Ew serdemê me nemabî. Gur dihatine derdorê bajêr û ehlê bajêr û sayê xwe ve diçûne rava guran. Demê me nema, demê me de nemabî, lê demê me de çaxê pêşiyê vir ve jiyana de mirovê derdorê Hekaryan yek jî girêdayê nêçîrvaniyê ye. Ji ber ku pezê kûvî li derdorê Hekaryan zêde û dewlemend bî û piraniya zelaman zivistanê diçûne nêçîrê jî, wargehên wan yê nêçîrê hebîn û zivistanê wiha derbas bî. Min piştî dibistana seretayî qetandî ya qere seretayî û ya nîvekê sala 1962 ez ketime xwendingeha mamostan ya Amedê ya li dergehê Çiya. Sala duyemîn hêj min mekteb neqetandi ez gel besê zewicîm yanî eve 61 sala jî em zewicî salvegera 61 ya em zewicî. Piştî min mekteb qetande, yekemîn car tayîna min derket ez dame gundekî girêdayê navçeya Kütahyayê Gedizê. Ez wê sal wê salê li wir xebitîm. Havînê ez çûme demsala leşkeriyê hebî, perwerdeyê de ya leşkerî hebî. Piştî hînga min dîsan tayîn xwest. Ez vê carê vegeriyame Culemêrgê, tayîna min Culemêrgê derket. Sê salan min dibistana nivistinê ya navenda Hekar ya mamostatê kir û çar salan jî min gerînendeya perwerderiya gel kir. Halk Eğitim Müdürü, müdüriyetiya wê kir. Ji ber bîrê baweriyê min yê Kurdperweriyê yê welatparêziyê ziyê ez sürgün kirme Rojava Anatoliyê bajarê Uşaxê. Min çend heyvan li wir mamostati kir, ez vegeriyame Culemêgê, min ji dest karê fermî berda û ez serbest xebitîm. Em kerekî yê wê erdnîgariyê ne. Bila Culemêrgê cihekî navdar e. Ez navdariya wê pêşiyê wiha bînim ziman, 3000 salan beriya roja me herêmê de du împaratoriyet gewre, mezin hene. Yek împaratoriya çiyayan e, yek jî ya deştiyan e. Ya çiyayiyan împaratoriya Urartuyan e, ya binemala Bîaîniya ye. Ya deştiyan jî ya Asûriyan e. Serbajêrê yekê Nînova, Mûsila îro e, serbajêrê yê dî jî Tûşba, Wana îro e. Culemêrg navbera van her du serbajêrê navdar de ne. Yanê zelamekî Hekaryanî hespê xwe siwar bibît. Serê sibê berê xwe bidete aliyê bakur, ser zozana Berçelan de êvarê mêvanê Tûşbayê ye. Berpijêr biçît mêvanê Nînovayê ye. A Nînova û Tûşba du serbajêrên navdar in. Bandora çanda wan mirov li hêla Hekarya de jî dibînît. 500 salê şûn de jî mirov wê dibînît. Împaratoriya Osmaniyan Desthilatdariya Bakur, Bakurê Kurdistanê, desthilatdariya pênc malan asta herî bilind de nas diket. Yek ji wan Hekarî ye, yek Cizîra Botan e, yek Hesenkeyf e, yek Sason e, yek Bidlîs e, yek jî Hekaryan e. Ew asta bilind çi ye? Mîrekê di van deveran dikarin ser navê xwe xutbê bidene xwendin, Dikarin ser navê xwe para bidene çapkirin, yanî hukmê zatî heye, desthilatdar in. Tenê şerê pêşberî Sefawiya de alîgiriyê didene Osmaniyan. Xweser in. Ji ber ku Culemêrg jî yek ji wan e, Hekaryan jî yek ji wan e, desthilatdariya wê azad e, medreseyê wê jî azad in. Ê dema medreseyê wê azad bin, Melayê Bateyî derdikevît, Ehmedê Xanî derdikevît, Feqîrê Teyran derdikevît, Şerefxanê Culemêrgî derdikevît, Profesor Qanadê Kurdo Pirtûka xwe ya bi navê Tarîxa Edebiyata Kurdî de cih da 13 nivîskarêt ku zaravayê kurmancî nivîsî, şeş ji wan Hekaryanî ne. Ha, taybetmendiya Hekariyê nebe ye. Gava desthilatdara azad bî, medrese jî azad e. Bandora wê Sesalê şûndar jî ser gel de hebî, ser me de jî hebî. Bi taybet kî derê dihate dîtin? Vê jî divê em bîne ziman, Kurdan dîroka xwe ya sesalê şûnda rêzikê di strana de dayîne nexşkirin. Yanî mêraniya xwe, borîna xwe, merdahiya xwe, rojê xwe yê xweş, rojê nexweş, zêmarê xwe ew heme rêzikê strana dayne nexşkirin. Serdemê damezrandina komarê jî dengbêj hêla Hekariyan zêde bî, dengbêjî zêde bî. Dewletê ji ber rewşa nîvkoçeriyê nedikariya bin venêrînê de bigirî. Ji ehlê bajêr û yê gundan hemî ji gund û bajêran derdiket çû Zozanê, dûr diket. Wêrê jî Stranê xwe û kevneşopiyê xwe didana domandin. Zozana me de jî nav qebîleyên me de jî bandora dengbêjan hebî ya zêde zêde qebîla me de ûcaxa me de jî demyêş hebîn bandora wan jî li ser me hebî ji wê wê jî ez bi Culemêrgê ve girê didam. Ez pê ve dirisandim. Wekî dî jî wextê em bî xort, yanî 16 sal e, 17 sal e tevgera Başûr dest pê kiribî. Ê gelek kes Culemêrgê diçûne Bahdînan, Mûsilê tişt dikirîn dînan li qaçaxçî hebî. Ewan agehdariye derbarê şorijê de bû me tînana hêla Hekariyan, wê jî bandor li ser me dikir. Û aliyê me yê neteweperweriyê de jî em dikarîn bêjîn ku bingehê de bandora wan têkiliyan jî heye. Berhemên me heta îro 16 derketîne, vê hefteya pêşiya me jî dê du de derkevin, pênc jî amade ne ku biçine çapê, 27, 25. Nav we de Hejmara romanê di kurdî zêde ye, hejmara romana. Lê yekemîn derece ez xwe dêroknas dihesibînim. Bandora dêrokê li derdorê min pêrte heye. Ji xwe dema ez çime civatan jî kurd piranî derbarê borîna xwe de li pirsan min dikin. Ez jî li gorî wan dîsa li gorî dêrokê hem bîrûbariyê xwe nû dikim hem jî wa tê digehînim. Pirsêd wêjeyê, edebiyatê, serpêhatiyêd mezin nakem. Piranî pirsa dêroka xwe dikin. Yanî ez dikarim bibêjim ku aliyê min yê dêroknavîsînê xurttir e, serê min jî pêhtir bi wê ve mijûl e. Min ew berhema xwe ya dê nihe derbikevî ya dêroka medan, min bîranînêd Heredot re kiriye diyarî. Ez par çûm Heredot ehlê Bodromê ye, ehlê Halikarnasosê ye. Baş bizane, 2500 salan beriya roja me ev zelame li Bodromê hespê xwe siwar dibît, diçîte Ekbatanayê serbajarê Medan, diçîte Babîlê, diçîte Nînovayê, diçîte Misrê, vedigerîte Halikarnasosê. Bo me berhemay afirandiye der barê damezrandin û têkçûna dewleta me de da agehdariyet herî berfireh wi dayîne me. Ji bo navê me ew berhema xwe ji bîranîna wi re kiriye diyarî. Bandora. Mala me de, qebîla me de derbarê Ehmedê Xanî de jî gelek axiftin dihatine kirin. Ji xwe ew jî ji malbata me ye. Gotinê melayên me hebîn, ewan gotinê Ehmedê Xanî, helbestê Ehmedê Xanî bo me şîrove dikirin. Bandora wê jî li ser me hebî, zêde hebî. Ew ê bandor li min jî kir. Min gelek pirtûkê bi zimanê tirkî hate nivîsîn pêşî xwendin. Ji xwe zulm û zordariyey mezin ser zimanê kurdî hebî. Yanî kesê nedikariya biaxivît an jî pirtûkê kurdî biaxivît. Ser ser darbeya 29 û gulanê ya şêstê rehetiyek îna bî. Wê serdemê salê hefteyê de hin komela jî li navenda Colemêrgê û Amedê û gelek bajarê Kurdistanê hatine sazkirin û dergeh li ber axiftinê siyasî jî vebî. Wê jî bandor li me kir. Lê berê de jî aliyê min yê dîrokî hebî. Yanî hestên min yê dîrokî xurt bîn. Ji xwe Min pirtûkê xwe da jî gele aniye ziman. Bandora ez berê gotina mezinêt Afrîqayiyan yê derbarê dêrokê de gotiye hindî ku şêr dêroka xwe nenivîsin, dêroka wan dê bi aliyê nêçîrvana ve bête nivîsîn. Dêroka Kurda jî nêçîrvana nivîsandibî. Ew ê jî bandorayê mezin gele li ser min kir. Min berî Darba Êlûnê de min gelek pirtûk derbarê dêrokê de xwendin. Paşê darbe çêbî, ez çar salan ji derve mam. Çar mehan jî ez mame zîndana Diyarbekirê de. Sê rojan jî, sê caran jî ez dixistim bin çav, hinde caran 40 rojan dom dikir. Piştî ez vegeriya Culemêrgê piştî wan çand salan bi giranahî min Giranahe da pêşxistina dîrok û çanda xwe. Ji ber ku wan çar salê dijder ve ez qet vala nemam el ser wê xebitîm. Min xwe pêş da bir. Gelek berhem min dest xistin, min xwendin, min xwe pêş da bir. Piştî 85 ez berday yekemîn car min serpêhatiya kurê Mîrê Hekariyan Cemelî û Binevşanê wekî romanekê raçand. Piştî hingav jî min girîngî da dîsa wêjeya kurdî û zimanê kurdî û çanda kurdî. Min heşt roman, min heşt roman heşt strana çêkirîne. Yanî derfeta min hebiya, min dê li derdora hêla Hekariyan Wanê de sed strana da sed roman nivîsîbû. Ji ber ku Kurdan beriya niha jî me anî ziman, jiyana xwe ya piralî bi rêzike strana ve dayîne nexşkirin. Ew dewlet destê me de çavkanî ye. Em wê çavkaniyê Bi xwe digirîn û wê fireh dikin. Ew destê me de wekî gêrkekî hevîr ye. Em daniye ser bekêşê û dûrikê ve vedikeyn, vedikeniye dikeniye nanê loş, dikeniye roma. Eh, belê. Jixwe nexweşiyê Kurdan me di nav rûpelê dêrokê de dîtin. Mirov dêrokê baş şîrove neket, baş nezanît, ew tiştê dihatin serê Kurdan mirov nizanîtin. Yanî ez vê bînme bîra hewe, Rojhilata Navîn de zulm û zordariya ser Kurdan û zimanê Kurdan hate domandin, ser tu mileta nehatiye domandin. Em bêjî, em dikarin bibêjin ku dêroka Kurdan dêroka qetlîaman e, dêroka komkuştinan e. 2014 de hûn dizanin Hizba IŞIDê 5000 jinê Kurdan birin firotin, hindek ji wan sê caran firotin, niha jî ne vegiyeriyayne. Saddam Husên navê ayata Quranê Enfalê danada ser êrişekê û êrişa Helepçê pêk anî. Bi sedan karesatê wiha hatine serê Kurdan. Lê mixabin dîroka nivîsandî di nav Kurda de kêm e. Tenê Şerefxan Begê Bidlîsî berhemeyê baş afirandiye, wekî dî kêm e. Sed salan, 200 salan de ew kiryarê hate serê Kurdan bîr vekirîne. A niha ez mînakê niha zîndî bêjme te. Ew hindek giregirêt eşîran hene niha di nav AK Partiyê de cih girtîne. Yek ji wan nîne ku kalkê û dewletê nekuşti. Yanî dewletê kalkê di hemiya kuştîne. Ji ber ku dêrok nehatiye nivîsandin ji bîr ve dikin û li gorî berjewendiyê di rojê yê demê siyaseta xwe didine domandin. Ew êşijanê dihate serê Kurdan. Ew zilm û zordariya ser Kurda hate domandin ya min nav rûpelê dîrokê de dîti bi rastî jî bandoreke mezin li min kir. Te ez karim bibêjim ku me ya hate serê Kurda dîrokê de em şibîne cendekê gayekê min guhê wî nivîsiye. Te zanî min çi got? Yanî tevkujî û nexweşiyet mezin 400 salan beriya me dan li eşîrêt Kurdan li vê herêmê hatine koçberkirin. Navenda Anatoliyayê, Haymanayê, Cihanbeyliyê, Qolûyê ew beriyet Anadoluya Navîn hemû Kurdan ve tijî kirîne. Ew Kurd niha dibêjin ku sê milyon Kurd in. Stenbolê hene. Ew heme ji can û dil keyfa xwe neçûne Stenbolê. Heme koçber kirîne, bi darê zorê rê kirîne. Mala Babaniyan koçber kirîne, mala Bedirxaniyan koçber kirîne, mala Mîrê Hekariyan koçber kirîne. Çiqas giregirê Kurdan ser hilda daxwaz kiriye ku mafê xwe bipirsît, ew heme girtîne. Hin ji wan kuştîne, hin ji wan jî birîne koçber kirîne. Ev e ji bo Îranê jî derbasdar e, ji bo Iraqê jî derbasdar e, ji bo Sûriyê jî derbasdar e. Gelek eşîrên Bahdînan an jî yê Kurdistana Rojhilatê birîne Horasanê. Gelek eşîrên Kurdan niha li hêla Horasanê ew ji keyfa xwe neçûne, ji dilê xwe neçûne, hemû koçber kirîne. Pirtûkên min giranahe naveroka wan ser dîroka Kurdan e, ema mijarê derkete pêş, mînak mesela min, Kelata Dimdimê jî kiriye roman. De min navê wê kiriye çi? Kerbela Kurdan Kelata Dimdimê. Ji ber ku ava kelatê hatiye qutkirin, kî qut kiriye? Bawermendê Şiîyan, bawermendê Hesen Husên qut kiriye. Ew ê ew ê ku zarokê dan ji bêaviyê mire. Ewan ava kelata Kurdan jî qut kiriye, bi sedan jin û zarokê Kurdan hatine ji bêaviyê mirîne. Ew ê gelek bandor ser min kir. Ji xwe beriya min ew nivîskarê destana serpêhatiya kelata Dimdimê nivîsande piranî girîngî dayne mîtolojiyê. Min da aliyê wê yê rastîn. Neh mehan kelat hatiye topbarankirin. Bi dehan mîrekê di Kurda hene di herêmê de desthilatdar in, yek wan naçîte alîkariya Emirxanê bi radostî. Bi rastî wê gelek bandor ser min kir. Rêza duyemîn de jî Şîna Şengalê me pirtûkek nivîsiye. IŞID'ê êrişekî nade ser Şengalê, gelek Êzidî kuştin û dora 5000 jinê wan jî birin firotin. Bandora wê jî li ser min zêde ye. Bes Min derbarê çaxê pêşê de jî du berhemên muhîm afirandîne ser Urartuan. Niha em li ser bajarê Urartuan in. Yek min dêrok û şaristaniya Urartuan da nivîsandin, yek jî min jiyana qiralê Urartuan Rusayê duyemîn kiriye roman. Niha jî dêroka Medan dê derkevîtin. Tabî kî bûyerê navenda Zagrosan jî Girîngî li ser me kirîne. Ema naveroka pirtûkên min yê dijî balkêş in. Ya Ezemşêr, ya Dêra Extirmanê de Evîn û Berxwedan, ya Zeynel Begê, ya Şîna Şengalê yê Twesan bandora wan ê. Wê derbarê de ez dixwazim ku xwendevan dîtinê dixwe pêşkêşî me bikin, ew şîrove bikin. Niha Tekoşîna navbera serdest û bindestan tekoşîna çand û zimanê ve dest pê diket. Mirov destpêka dîrokê de vê di nav tabletêd yanê kewalêd Sûmeriya de jî dibînît. Welatê Sumeriyan bi aliyê Akadiya ve hatiye dagirkirin, mamostayê wan heye navdar e, Lodîngîr re navê û xelkê bajarê Nîpûrê ye. 4500 salan vê dibêjte me. Peyamê dide nivîskarên miletê bindest. Bêjît ziman nirxekî sereke ye. Yezdanê me Enkî gotiye di nav hurê hunêra de yê herî zehmet e lê hîn bibin. Gotinek ya mezinê Sumeriyan heye, ewan jî gotîne, Nivîsandin bavê hunêrê, dayika zanîn û axiftinê ye. Kengî gotîne ev xebere, ev gotine 4500 sala beriya roja me gotîne. Bêguman dîtinê bi wir rengî navê me jî yê Ehmedê Xanî da jî hene. Ehmedê Xanî jî 300 salan beriya me he gotiye gelê Kurdan zimanê hewe sifrê sifirê sor jî bît wê li gel zêrê serdestan yê beqem yê qelp li gel zîvê wan kê yê kêm eyar neguhurin lê xweyî derkevin. Bes gazindeya Ehmedê Xanî jî vê derbarê de heye ew jî wê rojê dîtiye mixabin îro jî derbasdar e. Çi gotiye? Çi bikim qewî kesade bazar ji vi qumaşi ra nînin xerîdar. Bije ez çi bikim? Meydana bazarê zimanê kurdî berteng e û bi kirêt wê jî nînin. 300 sala berî nihe jî nebîn, mixabin îro jî nînin. Û ebedê çawan çêwî bi dîtina me tifaqa Kurda ve. Aliyê Kurd, aliyê tifaqê de lewaz in. Wê serdemê jî lewaz bîn, îro jî ew lewazi têne dîtin. Çi gotiye Seydayê Xanî 350 saliya salan beriya roja me? Ger hebûya me îtîfaqek, vekra bikira me înqiyadek. Rom û Ereb û Ecem temamî hemiyan ji me re dikir xulamî. Bijî baba heke wî tifaq biyan ew ê niha pê xwe dana di ser stûyê hewe ew dê xulamê hewe biyan. Ez bang dikeme Kurdan, siyasetmedarê Kurdan, pêngava wan ya dîrokî tifaq bî, tifaqa xwe çêkin. Paşê jî ziman û çanda xwe ji ber ku nirxên netewî ne lê xweyî derkevin, xurt bikin, pêş de bibin.